Nazanim min hez kirim sual bikim. Şuxan xan ew mewzûa ew qediye normal xwe tê got nabeynî mêr û xîzan û wa debê gerek normal mehkemî şer'î bê. Waye yan na? Tênegihiştim yanî. Yanî ew babete diçê mehkemê şer'î yan gişt Belê, li mehkemê dû li dû şûn min bînîwma li mehkemey şer'î çunke eme yekêke li hokarekanî ciyabûno li li dadgehî barî kesêtî mehkemê hal şexsî و لە یاسای توندوتیژی خێزانی لە لیژنەی ئاشتەوایی ئەوانەی کە موساڵەحەی بەینی ئەترافی دەعوا ئەکەن لە بەینی ژن و مێردەکەیا. ها ئەو لجنە مەحکەمەیە یان کەسین سیڤیلن؟ کەسی وەکو منن لە دەرەوەی مەحکەمەن بەڵام خەبیرین سوێنمان خواردوە لە بەردەم مەحکەمەیا یەعنی هەوێی خوبەرامان هەیە. تەمام من ئەو هەردوو پرسیارە کرد بۆ خاتری من یەک نوقتە تێبگهم یانی بگو مەوزوعی مە بێهتر نە مەوزوعی کا سحری دروستە نە دروستە نوشتە دروستە نە دروستە ئەزان دکم دکتۆر خالیدی ئەو نوقتە بەحس کرد مەوزوع چۆن ئاوا دبێ دەلیل ئەوە چ رەنگی ئەگەر برەنگی شەرعی بێ مەحکەمەی شەرعی بێ بەداخەوە دەرفەتی فقهی ئیسلامی دەددێ گو ئەوە ببێ بەلگە ji ber ku nuqte li ku dê tê nuqte tê ewa sihr heqîqetî xwe heye yan nîne we tesîrî xwe heye yan nîne ewa xîlafekî gelekî mezin e di nabeynî fuqehaa de we cemahîrî ulemaa dibêjin sihrî heqîqetî xwe heye we heqîqetekî diguherê we yek delîlî we di Qur'ana pîroz de jî nîne. Delîlê ku di Qur'ana pîroz de hene heme eksî ew in ku dibêjin sihrî heye lakin ew sihre xeyal e û hemû ayetên ku di Qur'ana pîroz de hatine heme behsî sihrî dikin ku sihr mucered xeyalekî li ber çavê te çêdike. Çawa ayetî Qur'ana pîroz behsa Hezretî Mûsa dike demê ku dibe li gel li seherê Fîr'ewn Qalû ya Mûsa îmma en tulqî we îmma en nekûne ewwele men elqa Seherên Mûsa Fîr'ewnî bo Hezretî Mûsa gotine tê dest pê bikê Sihrî xwe dest pê bike yan me dest pê bikin? Bo we bersivî de, Qale bel elqû fe îzâ hibâluhum we isîyuhum yuxeyyelu îleyhî min sihrihim ennehâ tes'a. Seherê Fir'ewn dest pê kirine, werîsî xwe, darî xwe avêtine erd, li ber çavî Hezretî Mûsa xeyalî dirust bûye ku mara hereke dike. Fe ayetên Qur'ana pîroz yek ayet jî nîye bidê diyarkirin ku sihrî heqîqetekî diguherê. Welakin bedaxewa di fiqhê me îslamî de dibêjin heqîqet heye. Madem heqîqet heye di fiqhê îslamî de behs dike û ewa dibê belge di mehkeme de yan na, xîlafî fuqehaa heye. Cumhûrî fuqehaa dibêjê. Ku ewa dibê belge bi di şûre. Yek jî bi îqrarî sahir, bi îqrarî ew kesê ku bêje min ew nûşte kiriye, werî îtîrafî bikê. Dibê bi belge? Dibê bi belge di fiqhê îslamî de. Werê bi piyawek werê, afretek werê bêjê. Yanî duakereke bênî bilê. Bê hat bê min riste min ewa kiriye. Ewa bû îqrar. Duwem şahid hebin. Şahidî çî? Min jî nezanim ew qiseyî Doktor Xanî min dawî tê mesela. Êsta bo te erzî dikim ne fîkrî xwe bo te bêjim. Êsta bo te erzî araî fuqehaa dikim. Di dawî de min jî muwafiqî gel Doktor Xanî me çon ew îthbate dibe yanî. Şahidî tên çi dikin yanî. Bes di fiqhî îslamî de. Nûştekanî ji hîn bin yanî. Razî bin. Razî bin. Neçîn bo cinokekan nênîne nav mehkema. Nazanim. Cumhurî fuqehaa dibêje ya îqrarî kesî ku sihrî kiriye, nûşte kiriye, dua kiriye, bi duayî mefhûmê duem ne mefhûmê ku mamoste behsî kiriye, yan jî şahîdekan. Mezhebî Şafiî qebûlî şahid nake dibê feqet îqrar. Mezhebî siye mezhebî Îbnû Teymîye, Îbnûlqeyîm el-Cewzîye ye, tiştekî dî ziyadet dike, dibêje welqerain. Qerain ew kaxez û nivişt û ew mewzûa ê ku Şuxan Xan behsî dike. Wextê ku piyawê ku li mehkeme danîştiye, bahweriya wî ne bi re'yê cumhûrî fuqehaa tê, diyar e ew muhamiye îstixlalî ew nuqte kiriye, ew fikre kiriye ino ew piyawey qadî, bahwermendî re'yê cumhûrî fuqeha heta ew kiriye îsbat û kiriye derbasî kêzê xwe kiriye. Welakin nuqteyî ku zor girîng e ku vêca ew bibe pirsiyar ji Şoxan Xan û di riya wê de bo her kesekî di mehkeme de. Çon hûn ditwanin îsbat bikin di di edillê cînaî de, di edillê cînaî de pêwîst e mewzûî hem edatê maddî hebe û hem qesdê cînayet jî gerek hebe. Teyb ewa hûn çon dikarin îsbatê bikin qesdê cînayet û hem edille û îsbatî heye yanî. Tesewurî min de ewa li gorî edilley mehkeme ewa nabine mehkeme we min şexsê min mu'minî re'yê duwem in ku sihr û we nivişte heqîqetî xwe nîne we mucerred xeyalek e we ew niwişte daîmen însan durist dike bo xatirê telbiyetî hacetekî we Pêxember aleyhî selatu weselam dibêje men te'elleqe temîmeten fela etemmellahu leh ew kesê tiştekî durist dike bo xatirê ku Yanî alîkar bê, tiştek hazir bê, muradekî hasil bê, Pêxember aleyhî selatû weselam nifrînî lê dike dibê ew muradî te hasil nabê. Tevlû go yanî cumhûrî fuqahaa ferqî dixê di nabeyna go ew niwişte eger ji ayetî Quranî bin dibê mesmûh e û eger telasimî wek go Diktor Xanî dikin dibê Diktor Xalidî behsî kir dibêje memnû e welakin mezhebê duwem go zorbey Henbelîyan e we Ibnû Teymîye we Ibnul Qeyîm e dibêje ji Quran bê ya xeyrî Quran bê her memnû e nabê. Siyem tesewir nakim çon kesekê karibê qadî bê, muhamî bê, fiqhî xwendiye, mehkeme, qanûnî xwendiye we karibê piyawekî musulman bê karê we îthbate teslîmî mehkeme bikê we bêjê min mirovekî mu'min im la îlahe îllallah. Ji ber ku wextê ku dibêjê la îlahe îllallah yanî kesî nîne karibê zerarekî bidê te îlla xwe, kes nikaribê te'dekê li te bike îlla xwe, kas nikaribê rizqî te men'ê bike îlla xwe. Wextê ku îmanî te çêbû û kabirakî însan heye, têkiliya wî ne li gel cin heye, we karîbû zerarî bigihênê ew afrete, ew piyawe, we ew. Ey xwe li çû? Yanî haşa, yanî xwe wezîfê xwe çi ye? Weniye? We eger tu mu'minî jî û ew îmkan heye Cinnî yan însî Xwedê Teala qudretî îlmî xeyb dayê de we qudretî daniye ku ew tefrîqe bike êdî gazinde çi ye yanî?